Got ez herim deng lê kim. Got çûm deng li wî xortî kim. Got min dî Quranê ser Quranê miriye. Însanî ku ji kelamê Xwedê Tealan hez bike. Ew însanî ku Quranê dilî xwe ke. Uthman bin Affan dibî, Lew l-qulûbu selîme lema şebi'et min kelamî Rabbîha. Got eger dila saxlem bana têr nabûn ji Quranê. Têr nabûn ji kelamê Xwedê. Elhamdulillâhi Rabbil âlemîn ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala âlihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan va qisetê em dibêjin, va hîkayê em dibêjin. Em pê faîdake jê bibînin, pê ibreteke xwe jê rakin. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje rê qiyametê rûke germ e. Hinek însan hene di sê erşê Xwedê Tealan de ne û hinek jî gîl ber rûyê ne hêviya hesabî xwe ne. Em jî dixwazin em sê erşê Xwedê Tealan de bin. Ji wan însanan bin Xwedê Teala me ji wan bike înşallah. Pêxember aleyhî selatu weselam dê vana di sê erşê Xwedê Teala de kî ne ya Resûlallah? Dibêje yek însanek, şexsek dilê xwe bi camê de girêdayî. Dilê xwe bi camê de girêdayî. Wextê azanê Xwedê Teala ban dike Allahu Ekber. Allahu Ekber ji her tiştî meztir e dirivê camê. Di rivê malê Xwedê Teala, di rivê cimatê, em di wê camî Beytullah mala Xwedê ye. Ti jî wextê têy camî ti dibê mîvanê Xwedê Teala û keş Xwedê Teala zor te tune gelê misilmanan. Kî dixwaze sî erşê Xwedê Teala keve, rê qiyametê wê rûy germ we dilê xwe bi camê da girêde. We haca nimê cimat hebe, qesir neke kêmayê xwe tune bin. Nimê cimatê hez bikin berra medin, bin we rê qiyametê sî erşê Xwedê Teala da min gelê misilmanan. Ev vê qisetê xortekî bêjin. Îmamekî camî, melakî camî. Gurokê gêncek hebû, pir nimê cimatê dihate cimatê. Pir ji camiyê da bû, dûm ji camiyê hez dikir. Quranê û camiyê da bû. Gurokê min re got, got Quranek li cem te heye, bi xoce re. Quranê min de, ez bixwînim. Û Quranê me de bû Xwedê re bû Quranek dayî. Û Quranê ve nihêrî û Qurana xwe rakir. Got Quranê hîro ez kê tiştekî ecêb bikime. Hîro ez deşe te nakim bi Quranê re got. Ez deşe te nakim hîro ez kê tiştekî ecêb, tiştekî. Lazim bikime. Û xoceyî got min pê va nihêrî ez ecê mayê mam. Min got eceb kê çi bikî. Got Quran ji min stand û çû rûnişt xwend Qurana xwe. Got xwend heta sibê Quran xitim kir got min dî li ser Quranê bînî got însanî raketî. Got min got ekîd vay raketî. Got ez herim deng lê kim. Got çûm deng li wî xortî kim. Got min dî Quranê ser Quranê miriye. Quran xitim kirî û miriye. Çi kerameta Xwedê Tealan dayê kî ew însanî ku ji kelamê Xwedê Tealan hez bikê. Ew însanî ku Quranê dilî xwe kê. Uthman bin Affan dibî, Lew l-qulûbu selîme lema şebi'et min kelamî Rabbîha. Got eger dila saxlem bana têr nabûn ji Qur'anê, têr nabûn ji kelamê Xwedê Teala. Wî xoceyî got ew xorta mir. Got ez kê çi bikime? Got ez bişom, wî veşêrim. Got min ew şûşt. Li kefenekî deriyam kefen tune. Kefenekî kinik hebû. Got min hema wî kefenî îdare kir. Lê gerand. Got min lê gerand kefen lê gerand û got ez rûniştim tişkî pal dam. Got ez xilmaş bûm. Got dengek hatê kî got ew kefenê kinikî te lê kirî li vî xortî got me kefenê te ji te re vegerand. Got ji te va kefena lê ke. Got ez xwe hisiyam got min dî kefenekî li ber minberê daniye. Di hindir camî de danê got ji kurda hatê kes nizane Xwedê Teala kefenek melaîkan jê re anî gelê misilmanan. Ew xortî. Ku kelamê Xwedê Teala bixwînê. Ew însanî ku dilî xwe bi Quranê da girêdê. Xwedê Teala kerametekê didê kî. Keramet da wê xortî kefenek jê re şand Xwedê Teala. Ku min kefen kir, ku min got kekî ser nimê bike. Ku min hewl hêrî camîkî tiji bû, kijan alimî mezin e tu dixwazî? Kîjan însanî bi qedr û qîmet e li cem Xwedê Teala? Ew ê welî Xwedê Teala ku mirî gihatin, bê kes wan re bêje, bê kes bane wan ke ji her dereyê de hatin ser wî xortî nimî kirin. Kê bi wan re got? Kê bi wan re got? Kesî bi wan re negot. Xwedê Teala ewna şandin. Xwedê Teala ku bixwaze kanê her tiştî bike. Tiştan bavê dilî te. Di dilî te ke tu bi xwe berve Xwedê Tealan werî. Ku heger dile saxlem bana, têr nabûn ji kelamê Xwedê Tealan, ku heger dile saxlem bana ji Qur'ana Xwedê Tealan, me naterkem gelê misilmanan. Her însanekî mewqifekî xwe hebe, her însanekî sefê xwe bêlî bike, ji însanê ku ji Xwedê û pêxember hez dikin ji wan hez bike. Çûçikek hebû di niqut av kirine devî xwe. Ma çûçik çi radikê? Hindikî radikê. Di niqut av kirine devî xwe û ser êrda berdê ew arî ku dikê esmanan. Lillâhi Rabbil âlemîn. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan! Însan gişkî kê mewqifî xwe bêlî bikê, sefî xwe bêlî bikê, ino tu ji Xwedê û pêxember hez dikî lê hez nakî. Biya ziya kê, ew vîdeo kî, ew eyî tiştekî, tiştî ku dînî Xwedê Tealan, Sebî xatirî Xwedê Tealan însan bike pê Xwedê Tealan ji însên hez bike. Divê çûçikek hebû zemanê ku wextê Seyîdna Îbrahîm çe kirine îr. Seyîdna Îbrahîm çe kirine îr divê çîl heywanê rû erdê hebû gî dixwastin wî arî vemrînin. Bibê Xwedê Tealan û Îbrahîm. Xelîlullah dostê Xwedê Tealan bû. Çekirine êr, divê çûçikek hebû di niqut av kirine devî xwe. Ma çûçik çi radikê? Hindikî radikê. Di niqut av kirine devî xwe û ser êr da berdê ew arî ku dikê esmanan. Ku pê ra gotin melaîkan, ku va di niqutê te kê çi bikine? Ku ma ez li ser fî xwe bêlî nekime. Ez e mewqifî xwe bêlî nekime cem Xwedê Tealan ku ez e bêjim Ya Rebbî sebî xatirî dostê te Xelîlê te Îbrahîm el Xelîl wextê ku kirine ir min dixwast ez wî arî vemrînim Ya Rebbî. Însan jî ku ey însanek ji Xwedê û pêxember hez kir jê hez bike. Ey tiştî ku Xwedê jê hez kir jê hez bike. Qudweta we Muhammed aleyhî selatu we selam bê ser rê wî herin, ey însanek ser rê wî çû jê hez bikin pê Xwedê Teala ji me hez bike. Însanek ser rê wî çû jê hez bikin pê Xwedê Teala ji me hez bike.